Dilo ez mirim dilo heyran. Belê. Li vê biharê. Straneke herêma me ye. Rast. Ne alî alî Semsûrê ye. Semsûrê ye. Anatoliya Navîn e. Erê ya Anatoliya Navîn e belê rast e. Ji wir jî hatiye. Ji xwe Anatoliya Navîn Kurdên me yên derdora Semsûrê, Melatyayê gelekî zêde ne. Kajîn Dara çawa yî? Sawa bi spas rawî. Tu çawa yî bira? Baş. Sawa bî. Hele bî. Çi ye mana kajîn? Kajîn pirseke aslında kajîn. Kajîn. Jîn li ku? Jîn li ku derê ye? Em ji te bipirsin kajîn. Vallahi ez ji lê digerim. Tu ji lê digerî. Ez ji dû wê pirsê de hatime. Gelekî baş e. Santûr ji ku hat heyata te? Ji ku çima sansûr? Santûr? Ya santûr dema ku zanîngeh min xwendî pêwîst e ku amûrekî tu lê xî ya amûrekê muzîkê. Ez ketim pey santûrê, santûr li van deran min dît. Zehmet e santûr lêxistina yan jî fêrbûna wê zehmet e? Ya tabii wekî hemû amûra santûr jî gelekî zehmet e. Fêrbûna wê zehmet e û lêxistina wê zehmet e. Hele ku em bibêjin cihekî wek Tirkiye pisporê wê û em ku em bibêjin mamosteyê wê jî hinekî kêm in lema pirsgirêk e yanî lêxistina wê. Çend sal in tu lê dixî? Nêzî 10 sal heye. 10 sal. 10 sal çêbû. Enstrümaneke İranî ye sanki? Erê Persî ye. Persî ye. Persî ye. Persî de nişan. Gelek baş e. Tu çend sal li Stenbolê yî? Ew nêzî 7 sal Stenbolê dijîm. Xelkê Geverê? Erê Geverê. Çawa ye Geverîbûn li Stenbolê? Wala Stenbol cihekî xweş e keyfa min gelek. Ya sıca lê binire hinekî lê dikevine behrê hinekî ji xwe re digerin. Em dibin nû girev. Belê. Girav. Nû girava dîrokî ya Stenbolê ne. Rojekî xweş e, şemî ye, millet betlanê ye, dikeve avê. Müzik di malbatê de heye? Ji malbatê kes enstrüman yan jî gotin heye? Na, malbatê de müzisyen tune ne. Müzisyenê kem ez derketim. Ji ku niqutî dilê te müzik? Çawa? Ji ku niqutî dilê te müzik? Ya dema ku ez lîsê min lîse dixwend min fêm kir ku müzik. Karê te eva ye. Ez dixwazim müzikê bikim yani ez ketim hîn bûm çûm Diyarbekir min notasyon zanî zimanê müzikê zanî welhasil piçekî. Te albümek çêkiriye yani albümeke bi santûr û enstrümantal. Belê. Mînakên wê hene kesekî din yani bes ez bêjim lokomotîfa wê santûr be albüm hatine çêkirin beriya te kes kiriye? Ya bi takekesî ez bibêjim wek ji bo revanê çênek bûye heya niha. Qeydên Egîdê Cimo hene mesela ku em bibêjin revanê enstrümantal qeyd kirine. Lê nûjenê min nedîtiye ku em bibêjin bi sentûrê hatiye qeydkirin, qeydek wiha netiye. Li hêlekî dilê dinêrê Dilşad Seîd wek Senfoniya Orkestrayê Silêmaniyê çêkiriye. Lê sentûr bi taybetî min nedîtiye. Karekî ewil kir. Çend stran in ew albüm Çikî rîsk jî nîne yanî enstrümantal ji xwe rîsk e. Eger gotin tune be yanî tabî karê baş hene xelk dike lê piçikî karekî ez bêjim rîsk e jî îja santûr be jî bêhtir ne bi rîsk bû te çima ji ku hat te got ez albümekî santûrê çêkim? Ya ji xwe dema ku min konservatuar dixwend jî min hev got ez enstrümantal ez ê bikim. Wê bibe zimanê min wek zimaneke zimanê muzîkê bû zimanê min. Te fêm kir? Belê. Lewma min digot çi muzîka ez bikim enstrümantal wê baştir bibe. Tabii peyv tiştek gelek cuda ye yan zimanê bê ser muzîkê tiştek gelek cuda ye. Wekî din çi enstrüman tê de hene tu bi kê re xebitiyî di wê albûmê de? Murat Öztürk heye hevalê min. Min û me bi hev re ew proje me dest pê kir. Piyano hene, perkusyon hene û enstrümanê üflemeli falan hene. Belê. Diyar e tê berdewam jî bikî. Erê. Çi mebesta te çi ye tu bigihîjî kê derê di vê ez bêjim tiştê enstrümantal de? Keke Rawîn dema ku ew berna proje me dest pê kirî ji xwe radyoya Yêrîvanê rojê 15 deqîqa dest pê kir, dû re kir saetek ji bo muzîka kurdî em bibêjin bernameyên kurdî. Me jî bi 12 deqîqe nîva dest pê kir em dixwazin bikin saetekê. Saetekê. Erê. Radyoya Revanê diyar e bandora wê li ser te zêde ye. Çend salî de tu pê hesiyayî te guhdar kir û çi mifaya radyoya Erîvanê heta niha te bûye? Radyoya Erîvanê tabii yanî ez bibêjim dayika min qal dikir her gav. Yekem min dayika xwe bîst. Radyoyek heye Erîwan muzîkên Kurdî, melodiyên Kurdî hene. Ew hemû kom dibûn ser hev malekê radyoyek hebû ew radyo bûbû nesibê min jî dît. Ew radyo Yani li gund li malekê hebû. Erê erê li gund malekê hebû gundî her gav saet çarê kom dibûn ser hev. Çawa wextê televîzyon nû derket eynî wisa xelk li malekê kom dibû. Eynen ew jî wer kom dibûn ser hev guhdariya radyo dikirin. Bingehê ya muzîka ku ez bibêjim min yekem lê fêm kirî dayika min fêm guhdarî kiriye. Ew dere çavkanî ez gihiştim wê derê min xwest ku ew melodiyên dayika min bihîstî guhdar kirî bê xemgîn bûyî bê keyfxweş bûyî ez yekem li vir dest pê bikim wek rehekî heqeten. Te muzîk xwend? Erê. Li ku? Diyarbekirê Konservatuara Aram Tigran. Wekî din enstrümanê ku tu diceribînî hene yan jî lê dixî? Erê sêtar heye, sêtarê diceribînim car caran. Ev jî amûrekê Îranî ya. Ev jî Îranî ye. Erê. Dengê wan bi hev re dibe? Dibe. Yani çawa li hev tê? Baş li hev tê lê ku em bibêjin hinekî li hev cuda ne. Amûra sêtar hinekî tinêtî ye. Sentûr dinyayek din e. Lê digerim. Tu bi gelek hunermendan re jî lê dixî. Heta niha bi kê û kê re te lê xistiye û santûr di muzîka kurdî de ez bêjim tameke çawa lê zêde dike? Heya niha me bi Mehmet Atlı re ceriband gelek 4-5 stranên wî em bibêjin û Xalid Tarî me êk du cara lê xist û Egîd Işık me lê xist. Tamekî cuda ye sentûr di nava muzîka ku bêjim Bakur kêm hatiye bikaranîn. Gel perê ku dibêje sentûr di nava muzîka Rojhilatê wek Hesen Zîrek em bibêjin Masa Xelqî, Ezîz Şarox di nava muzîka wan de piranî dibînî. Lê nava heman demê em bibêjin nava muzîka Başûr wek em bibêjin Mihemed Arif Cizrawî bigire an Mihemed Arif Cizrawî wekî din tu dikarî lê zêde bikî muzîka kurdî de tu sentûr peyda nakî zû bi zû. Dengê wê dengê wê qirikeke çawa ye nêrane ye an mê ye mere dikare cudahiyeke wiha lê zêde bike. Mê ye. Mê ye? Mê ye. Ji xwe yani navê wî jî me wê santûrê. Erê sentûrê. Ji xwe zayendiya zayendiyê mirov lê dizane sentûrê yan ku em bêjin. Li vir de mirov zane ku mê ye. Erê. Te çi reaksiyon girtin? Kerem ke belkî em bi stranekê din dewam bikin. Tamam. Piştî albûmê çi reaksiyon hatin? Te bi xwe piştî ku te ew kar kir te te got çi ji karê xwe re? Ya reaksiyonek pir baş min kî derê hilgirt ew bûne ji du sê roj berî ya niha mailek ji min re hat keke rawîn gotin albûma te li iHeart radyoyê li Amerîka hatiye guhdarkirin. Min got çi xweş albûma min niyeta min zaten ji xwe ev bû radyoyekê bigirim revanê bigirim bigihînim cihek din û ew jî nava mehekê de çêbû. Tu zanî ew ez gelek kêfxweş kirim xeberekî kêfxweşî bû ji bo min. Gelekî baş e pîroz be. Ka minekî jî li ser wê qise bikin ka li ku ye santûra me? Santûr li wir e. Çend têl in? 72 têl hene. 72 têl. Erê. 72 têlên wê hene, 72 mileta tê. 72 mileta tê. Eger mesela ez ez bixwazibim mesela fêr bibim. Erê. Pêşî tê çi fêrî nîşanî min bidî? Pêşî ew girtina wan. Girtina mizraban ez nîşanî te didim. Ka dûra pozisyonên lêxistinê hene. Sê heb pozisyon hene. Mesela bêjim bas heye mît û tîz. Her sê aliyan. Yek wiha ye ez bibêjim hê mizrab guherim yek wiha ye û wiha. Dûra not heye ser not heye ez pêm dest berdewam dikim. Akorda wê çawa dibe? Akorda wê li vir heye. Kêlekê de. Erê çek çek wê heye bê wê çek û çem çê dikin. Baş e. Tê niha ji me re çi lêxî? Em çi lêxin? Haydi em straneke revanê lêxin. Ya revanê. Baş e. Egîdê Cimo me guhdarî kiri.